Jî bere xwe dime cem Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Dekwem gotûbêjeke bêhtir li ser bicîkirina biryara 119 li ser erdê, pûçkirina li ser kaxezê. Doktor demê te baş bê. Biryara 119 piştî ku xwenîşandan dirust bûn, nerazîbûn dirust bû, PYD ji biryarê vegeriha ser kaxezê. Niha li ser erdê biryar Bi cî bûwe û ji biryarê bêhtir jî bi cî bûwe. Ew ku weke wan dixwest yanî nirx girantir bûne. Rewş niha çi ye? Biryara 119 rast e pûç bûye yan ne? Êvar baş. Di rêna min de pirsgirêkek heye. Gerek ew pirsgirêka hanê çareser bibe. Berê ke min karibin di mijareke wilo giring û gelekî balkêş de yanî em biaxivin. Ew ew pirsgirêka hanê Mîzaniyeta Rêveberiya Xweser yanî ew muwazena wana çilo çêdibe yanî çi qende pere tên xezîna wana û çi qende jê derdikevin dibin nefeqat. Hetanî anaka ew tiştaya ne diyar e ji xelkê re yanî ne wek dewletan e ino dibêjin hiv qende ji petrolê hat hiv qende ji cemarkê hat hiv qende yanî bacê û tiştêk distînin ji xelkê. Ew tişta ji milet re ne diyar e yanî û ew grûpa gembêjin ya komîta gembêjin li ser yanî karûbarên diravî disekine ewaya ji hetanî ana ka em nizanin bê kî ne bi rastî yanî gava ku wezîrê maliyê hebû, wezîrê îqtîsad hebû, serokwezîr hebû li hevdû rûnên wek yanî dezgehên muesesatê dewletan yanî rûdinên û karê xwe saz dikin, ev tişta di hundirê rêveberiya xweser de hetanî anaka ne diyar û ne xuyane ye û ne zelal e ji me re. Ji ber wilo wextê gava biryar derdikeve Doktor, ya dernekeve. Doktor bes di vir de di vir de ev hemû tiştê ku te behs kirin cem PYD nebû lê biryara 119 dan. Li gorî çi vegerê û çi lê veger cem we hebe ew biryara xwe dan. Biryar pûç kirin li ser kaxezê. Niha yanî bi çi mafekê heta ku nirx dibine sê car ji biryarê jî. Ez dixwazim tu ser wê rawestê. Erê em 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 li wê vedigerin yanî em dizanin biryar hat binpêkirinî ji ber ku xelk daketin kolana yanî ewaya jî metirsîneke çêbû li cem rêveberiyê Eno ge ev ev xwepêşandanên hanê hin bên fire bibin. Nimûne li Menbicê bê çi çêbû? Yanê li Menbicê xelk daketin kolana û kuştin çêbû. Û gava ew xwepêşandanên hanê berfirehtir bibana û eşîrên ereba bi tevayî rabibana, ji xwe rêveberî diket astengîkê de. Yanî li ber çavê wana bû ew nimûne hanê ge belkî evaya dubare bibe li bajaran di. Ji ber wilo jî yanî metirsîneke Li ser hebûna rêveberiyê bi xwe hebû, ew ji biryarên xwe vegeriyan di hundirê Menbicê de û wek eşîrên Ereba di hundirê Menbicê dixwestin wek wana çêbû yanî tiştê ku wana daxwaz dikir pêk hat. Yanî wek nimûnakê ez dibêjim li cem Elvêdekê ji wextê xelk da ketin kolana ji wê biryara hanê vekişiyan lê ew vekişandina hanê ya binpêkirina wê biryara hanê demkî bû. Ji ber wî çaxî wana jî yanî got em ê karibin yanî tecîl bikin çend mehekî heta binerin bê kanî wê çi derfet çêbibe wê yanî rewşa me wê çawa çêbibe ji bo ku em zanibin li gor wê rewşa hanê jî em muwazena xwe yî diravî yanî bi kar bînin. Ê lê di bin re di bin re yanî wextê gava ke em welatekî yanî berhemek gazê mezin tê de heye û gaz li kolana namîne, li dikana namîne, li cihê firotinê namîne. Lê wextê gava ge pêwîstiyek te bi gazê çêdibe, dikare here ji Heratayê bikire, dikare ji Zinûr bikire, lê ne bi 2500, dikare 20 hezara bikire. Ev ya isbat dike ino gaz heye yanî heye lê tu nikare bi nerxê wênayî fermî, resmî ê ge hatiye danîn tu bikire. Divê tu zêde bide heta tu wê gaza hanê bîne. Mana wêna made heye. Lê belavkirina wêna, belavkirina wêna dikeve astengîke girêdayî bi peravê yanî ew yanî Tê wê wateyê Doktor Ferîd ku îstiglal di madeyan de tê kirin yanî pawankarî di bazirganiya wan de tê kirin? E, em anaka em vêna dibêjin. Yanî bine wê çawa çêbibe? Weke destpêşxeriyekê hebû, weke yanî pêşniyarek li cem wana hebû, digotin yanî di civîneke beriya heftîkê çêbû em lê beşdar bûn. Age di axivî got em karin yanî mehane herkê cerik gaz bidin we. Êg têra wî ra nekir em ê wek merakizna çêkin ji wê merkezê kare herê bînê 16 hezaran. Ev dîsa yanî tê wê watê gen û gaz pir e û heye yanî ji ber wextê gaval te kêm bike dîsa dikare here bikile dikare tê her bi 16 hezara bikire. Fe biryar hebe tune bi rên di hene rên hene ke merol qanûnê diftile merol li wî nerxê hanê diftile. û dirin bê nirxekî zêdetir dikire ew perê zêde jî vedigerin li vê xezîna hanê yanî. Li vê dekê yanî tiştekî ser pelka û ser ragihandinê û biryarê ke derdikevin ew biryarana dibînin li ser pelka yanî lê li ser erdê tiştekî di heye yanî li ser erdê ana di roja îro de di roja îro de tu bigere tu mazotê peyda nake yanî lê wextê gava ke tu bixwaze tu bi 400 wereqê bikire mazot pir e temam anaka êgê yanî cotkarê ke dixwazin erdê xwe av bidin zadê xwe av bidin pompê xwe av bidin Ji wana re bi 75 lêreyên Sûrî wilo hatî nivîsandin di biryarê de, lê ew cotkar çi qendî bikare mazotê peyda nake, diri mazota trimpêla dikire a bi 150 wereq, wêna jî peyda nake mecbûr dibe bi 225 wereqa dikire. Fe li ser erdê tê firotin bi sera ke ew dixwazin yanî lê di biryarê de ji cotkara re bi 75 lêreyê Sûrî gava cotkar peyda neke wê çawa bike ya wê dev ji milk û erdê xwe û zadê xwe yê berde û ya mecbûr e here bi nerxê sûkê bikirin ne wek êgê biryar pê hatiye. Fe li ser erdê biryar ne bes hatiye cîbicîkirin yanî hatiye cîbicîkirin û lê zêde jî bû yanî ew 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 nirxek danîbû tê bihurtînî jî derba jî kirine wan ew bilindtir jî bûye lê hetanî aneka li ser gihandinê ino guftugoyeke heye civateke çêbû bi Ehzabên PNK'ê re wek dibêjin yanî wek li min vegerandin gotin civateke şêwermendiyê bû û ka em buha bikin em buha nekin em buha bikin ê bi çi rengî be yanî em spasiya wan kesên dikin ku Doktor bes dibê derê doktor civateke şêwermendî niha li gorî ku te tiştên amaje pê kirin yanî Biryara 119 ketiye warê bicîkirinê de li ser erdê. Hişkere ye, li gorî salên te gotin mazot û ya ji bo zîraetê çandinî û ya ji bo ya herî baş mumtaz wek wan nivîse. Yanî li gor nirxa hemû jî ketiye warê bicîkirinê de. Ev civata şêwirmendî yanî dixwazin hê jî bi mewada giran bikin yanî ji 119 ku wa diyar kirine ji wê girantir jî mebest. Ewana civiyan e ji xwe bikirin bi navê civateke şêwermendiyê nûkamê binerin nerxên van samanan, nerxên sotemeniyê, nerxên çi tiştek hebe di hundirê Rojava de em ê çawa zêde bikin ji ber ewana digotin yanî sebebê vê zêdekirina hanê ge eczik yanî kêmaniyeke di xezîneta Rêveberiya Xweser de heye di muwazena wêna de ye divê ew Kêmaniya hanê bê dagirtin, wê ji ku dagirin, wê ji bilindkirina nerxên sotemeniyê bînin. Lê em tev de jî zanin û ew jî zanin wextê gava ku mazot tenê nirxê wê nabilind bibe, wê nirxê 300 madeyê di pêr bilind bibe, hema wê ê impêrê kahrebê wê zêde bibe, wê ê avê zêde bibe, wê ê nan zêde bibe, wê ê trimpêla zêde bibe. Tiştik namîne di rojava de ku nirxê wê na bilind e. Bes di mazotê tenê bilind bike. Fe ev ya ne civatek şêwermendiyê ye, ev a civateke ragihandinê ye. Yanî em we agadar dikin, em ê va nirxê tiştan zêde bikin, dengê me tê we sibê hûn danekevin kolan, ê dakev kolana wê berpirsyar be di ber daketina xwe de. Yanî yanî dengê xwe dibin wana dibêjin hûn ê me ne, hûn ehzabê rêveberiyê ne, wextê ku em zêde bikin dibê hûn piştgiriya me me bikin. Ez dibêjim yanî mebest ji wê civata hanê ev bû, ne ne mebest jê ku şêwira wa dikin ka em zêde bikin wala zêde nekin. Ji ber ehzabê rêveberiyê bi xwe yanî ehzabên biçûçik in yanî ti rol û û bandora wan di rê civakê tune bên erê wala bêna wê çi ferqê tê kin vê vê mijarê de yanî ferq nakeve mijarê di wextê ke ev ehzabê biçûçikan ku ehzabin ji wana di endamê wana tune ne. Yani ez karim navê wan bêjim bê filan kes û filan kes filan kes. Baş e doktor, baş e doktor. Niha rewş bi vî rengê ku te behs kiriye, nirx wê girantir bin. Kehrebe nîne, av nîne, nirxê kelûpelên xwarinê hemû tiştekê bi mazotê ve girêdayî. Te got heta bigihê 300 babet kelûpel. Armanc jê çi ye û çareserî çi ye? Ana bi xwe yanî çareserî hetanî roja îro rêveberî tê di nefikirî. Yanî ino çilo hema pirsgirêka kehrebê çilo çareser bikin, pirsgirêka avê ma ev Hesekê bajarê Hesekê ge milyon însan tê de ye ev sê mehê wan çar mehê wan a bê av in kesek yanî hewl nade ge wê pirsgirêkê çareser bike. Li Qamişlê hero av qut dibe em li gundê Hilêlîkê ne hero av tune ye yanî kehrebe tune ye. Ve tiştin sereke hene yanî daxwazên milet hene. Pêwistiyên milet hene, pêdeviyên milet hene. Ewana heta îro îro yanî kesek nexebitî ji bo ku pêk bên ya wana çare ser bikin. Ve wextê gava ku dawa zêdebûnê dikin ê di nerîna min de yanî ew zêdebûn ewaya ji di ber berjewendiyên kes nade yanî yanî ji ber. Ti ew projeyê mezin, ew istismaratê hanê yanî weberhênanê gi wê çêbibin di vê de ke istismarat tune ne yanî bi rastî ti istismarat tune ne. Me nedîtin ti şerîkatê mezin ê niftê ya ê çandiniyê ya ê em bêjin febrîkeyên mezin hatine Rojava wê karê xwe bikin. Hemû muwazena vê rêveberiya xweser gişî ji cemarika, ji daraîba û ji niftê tê. Baş e. Tiştekî di istismaratê de tune ne yanî bi rastî. Gelek spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn ku tu bi min re bûyî.